razibûnên li dijî biryarên doza Kobaniyê berdewam in. Her di wê çerçeveda bi beşdariya hevseroka giştiya Demê Tülay Hatimoğulları, hevserokên DBP, Xelk, saziyên bi ser her du partiyan ve Meşa Azadî û Edalet ê darxistin. Xwepêşanderên ku bi wêneyên siyasetmedarên ji doza Kobanî girtînê beşdarî çalakiyê bûn, bi duruşmeyan zindanîkirina bi sedan salan ya siyasetmedarên Kurd protesto kirin û pankarta bi sernava Daeş têk çû, yên ku li Daişê xwedî derketin jî yê winda bikin bilind kirin. Ne ji Türkara, ne ji Kurdara, ne ji tu kesikî ra jî faydakî neyne ev zihniyet. Zerarê pêştî tuştekî nayne. Hettanî got Silhedîn da cezê wî da nexînin. Em hemî fedayê Silhedîn başkanın, em fedayê wî ne, em fedayê wî ne. Em derketina wî dixwazin, em ceza wî protesto dikin. Em ceza wî protesto dikin, em ceza wî qebûl nakin. Meşa Çalakvanan ji ber avaya Partiya Herêmên Demokratîk Taqada îstasyonê nêzîkî 2 kilometreyan dewam kir. Çalakiya ku cîh cîhan di navbera asayîş û xwepêşanderan de alozî derketin bi daxuyaniya hevseroka Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları ve dawî bû. Katil, tecavüzcü, insan tüccarı. Ji ber ku me li hember Daişa kujer tecawîzkar tûcarên mirovan ya ku jin diravandin û di bazara de difrûtin berxwedanekî xurt û demokratîk meşand li dijî me kompaza doza Kobanê saz kirin. Ji ber wê biryarên di doza kompasa Kobanê de hatine girtin ji bo me di hukmê tinebûnê de ne. Em van biryaran nas nakin hevalno. Nas nakin. Her wiha hevseroka Dem Partiyê diyar kir ku heta vegerandina ji biryarên doza Kobaniyê yên çalakiyên xwe bi vî rengî bidomînin. Abdulselam Akinci Rûdaw, Amet. Pasamanên sînorîyên Polandî koçberên ku ji Belarusya derbas bûne wan digirin û careke din vedgerine Belarusya. Vedgerîn wan yani nahêlin derbasî Polanda bibin. Gelek ji wan koçberan nexweş in, gelek bi temenin, jinin, zarokin. Li ser sînorê navbera Belarusya û Polanda da bi hezaran koçber kom dibin ji bo ku derbasî Polanda bibin. Di nava wan de gelek xelkê me yê Sûrî û Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî hene. Serokwezîrê Polanda Donald Tusk serokê Rusya Vladimir Putin tawanbar dike dibêje ew li pey şandina wan koçberan e ku dixwazin bi qaçaxî derbasî Polanda bibin û ji wir biçin welatên din yên Ewropa.